Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silavêt Xwedê li hewe bin. Demê em karî bo bersivdana wan şubhe û gomana e dikeyn yê ti dijmin û nezan e di derheqa gaziya Îslamê de belav diken, hindek binaxeyê serekî hene e divêtin em pal bideyne ser ew jî ev e ne. Binaxeyê yekê zivirîn el kîtab û sunnetê. Binaxeyê yekê ku pêtiviye kar pê bête kirin ew e mirov el kîtaba Xwedê û sunneta pêxemberê wî silav lê bin bizivirit, çunkî ew esl û binaxe ne bo me. Xwedayê mezin fermanê li Xwedan bawere diket û dibêjitê, Ya eyyuhellezîne amenû atî'ullahe ve atî'urresûle ve ulîl emri minkum. Fe in tenaza'tum fî şey'in feruddûhu ilallahi ve'r-resûl in kuntum tu'minûne billahi vel yewmil âxir. Zâlike xeyrû ve ehsenu te'wîlâ. Yanî gelî ew ê ti bawerî înay guhdariya Xwedê û guhdariya pêxemberî bikin û ya mezinê dixwe. Û eger carekê hevrikiyekê di navbera hewe de sera tiştekî çêbû, hîn wî tiştî bo Xwedê û pêxemberî bizivirînin. Û kîtab û sunet li dîvtêgehiştina pêşiyê di vê ummetê ew werîsê mukum e yê me e ji her xeletî û ladaneka hebit e diparêzit. Her wisa ew jêder rastî û duristiyê bo me aşkera e diketin û ew e jêderê eslî bo me. Ya duê zivrîn li têgehiştina pêşiyê di vê ummetê û mexseda me li vêrê e bi pêşiya sehabî û tabiîn e. E divê tene em têgehiştina wan bo wergirtin û bikarînana Îslamê e bi pêş her gotin û têgehiştinekê bêxîn. Çunkî ew nêzîktirîn kes in bo jêderê wehyê û şarezatirîn kes e di ziman û me'na û armancê di kîtab û sunnetê de ew in. E divê em xwe e di rê û rêbaza wan de şareza keyn. Û çav li wan bikeyn. Eger me serferaziya dîn û dinyayê bivêt. Û divêt me bawerî hebitin ku ew qet li ser tiştekê xelet yan serdaçûnekî kom nebûyne. Û Xwedê çêtir dizanitin mexseda vê ayetê ya ku fayete berê me didetê berî hemî kesa mexsed pê ew in. Demê dibêjit, وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. یەعنی هەچیێ ال دیف ڕێکا پێغەمبەری سڵاف لێ بن نەچت پشتی کو حەقی بۆ وی ئاشکەرا بوی و دی چۆنا ڕێکێکا دی ژ بلیا خودان باوەرا ژ بلیا خودان باوەرا بکەت ئەم دێ وی هێلینە پهیڤیا وێ ڕێکێ ڤە یا وی بەرێ خودایێ و ئەم بەرێ وی نادەینە خێرێ و ئەم دێ وی کەینەت ئاگرێ جەهنەمێ دا و ئەو چ پیسە جهێ لێ زڤڕینێیە. ڕێکا مسڵمان و خودان باوەرا مسوگەر ئەو ڕێکە یا بەری هەر کەسێکی سەحابی و تابعی لێ چۆین. یا سیێ جتیهاد و بەرێ خودانا واقعی. Gelek rengê şubheya hene, bersivdana wan hewceyî bi zanîn û têgehiştina wî waqiî heye yê misilman tê de dijîn. Çunkî hal û ser û ber dem bo demî diête guhartin. Vê caya fere ew kesê bi karê bersinggirtina şubheya rabibit xwe di wî waqiî de şareza ket yê ew şubhe tê de belav dibin. Çunkî her ew waqi'e wekî me gotî ew tê de dijît, ew waqi'eyê vê şubhahe peyda diketin û sehabiyê pêxemberî silav lê bin Muadê kurê Cebelî Xwedê jê razî bitin, ji wî tête veguhastin ku demê pêxemberî silav lê bin ew hinartiye Yemenê da li wêrê bibite qazî û hukmî di navbera xelkî de biket. Demê pêxemberî silav lê bin gotiyê, Eger meselek hate ber te çawa tu dê hukmî key? Ewî got, Ez dê hukmî bi kîtaba Xwedê kem. Got, Eger ew e di kîtaba Xwedê de te nedît? Muadî got, Ez dê hukmî bi sunneta pêxemberê Xwedê kem. Pêxemberî silav lê bin gotê, Eger te ew di sunneta pêxemberê Xwedê de nedît? Muadî got, Ez dê ictîhadê te re'ya xwe de kem. û ez texsîriyê nakem. Hingî pêxemberî silav lê bin, destê xwe li singê wî da û got, Hemd bo wî Xwedayî bitin yê berê qasidê pêxemberê Xwedê daye wî tiştî yê pêxemberê Xwedê jê razî bit. Ev hedîsa hinê Îmamê Ehmed jê vediguhêzit. Her çend e hindek zana dibêjin ev seneda he belkî gelek ya pês nebit jî. Belê ev rîwayeta het me'na xwe de ya durist e. Piştî me zanîn ew binaxe çi ne yêt em pal deyne ser, et bersiv bersivdana şubheya de pêtivî em bizanîn ka ne em dê çawa sere deriyê et gel şubheya keyn demê ew et nav me de belav dibin. Bînerê dixweştivî heta ku serederîkirina me et gel şubhe û gumana ya durist bit û da ku em bişêyîn xwe û xelkê guhdariya me jî diketin ji xerabiya wan şubheya biparêzîn hindek qaîdeyêd giştî û binaxeyêd serekî hene pêtiviye em pê ed agehdar bîn û tê de şaraza bîn da li ser binaxeyê wan qaîdeya Em serederiyê digel şubhe û gumana bikeyn û di encam de bi hindek pêgavêt menhecî û şêweyêt ilmî bişeyn xirabiya wan şubheya ji bin bibeyn yan her çi nebit sivik bikeyn û karlêkirina wan ya silbî tuxîb bideyn. Ev binaxe û qaîde gelek in, em dê behsê hindekê ji wan keyn û di xeleka vê carê de ji vê zincîra he em dê behsê Qaîdê êkê keyn ji van qaîdê tenê. Ew jî ev e ye, divêt em bizanîn tiştê bo Xwedê nebit, namînit. Di her karekê xwe de yê em dikeyn divêt armanca me Xwedê û razîbûna wî bit. Da Xwedê wî karî ji me qebîl biket. Ev e ji layekî ve, ji layekê dî ve da ew bereketê bo me bihavêtê û berhemekê baş jî bo me pê ve bêt. Yekê ji wan kara bersingirtina neyaran e, Ev rêka bersivdana wan şubhe û gumana yê t-ew et nav me de belav dikin. Et bit hindek kes ji me hebin ev rêka nivîsîn û semînar û danûstandin û bernameyê ragihandinê e bi vî karê giring û bi xêr rabibin, belê armanca wan ya veşartî ew bitin wan divêt xwe bînne pêş û xelk medhit wan bikin û bêjin ev e hindek mirov in yê xêrxwaz û zana û şareza. Ew ê tu bi vî rengî bin, divêt bizanin ku karê wan dê xirş bit û çi berhem pê ve nayêt. Çunkî Xwedê ne çi xêrê jê ed dete wan û ne çi bereketê ed havête karê wan. Lew berî her tiştekî ya pêtivî ye bo wî kesê e bi vî karî radibit, pêtivî ew e ew inyeta xwe bo Xwedê safî biketin û îxlasê li nik xwe peyda biket. Demê Îmam Malikî kitêba xwe ya navdar El-Muwatta Di hedîsê de çêkirî, hindeka gotê filan kesî kitêbeka mezintir ji kitêba te ya çêkirî. Îmamî got, Tiştê bo Xwedê bit dê mînit û gehte xêrê û tiştê bo wî nebit namînit û nagehte xêrê. Û yekê ji şîretêt Qazî Ebû Yûsifî li hevalêt xwe kirî ew bû wî gote wan bila armanca hewe bi her karekî Xwedê bit. Çunkî ez li dîwanekê Nerîniştî me û armanca min pê xwe bilind kirin bitin, eger şerma min nehat bite birin et wê dîwanê de berî ez ji wê dîwanê rabibim. Ew ê armanca wî bi serê xistina dînê Xwedê bit, Xwedê dê piştevaniyê lê ket û gotina wî li ber xelkî dê şirîn ket û bereketê êxte karê wî. Ber û va jî wî kesî yê divêtin bi rêka dînê Xwedê şexsê xwe bînte pêş û berê xelkî bidete xwe û bigehte mensiba û derecêt bilind. Evî her rojek dêtin Xwedê dê wî tê de şermizar ket. Xwedê dibêjit, Innallahe yudafi'u anillezîne amenû. Yanî hindî Xwedê ye ew e berevaniyê ji wan diketin yêt bawerî înayî. Û eger Xwedê berevaniyê ji Xwedan bawerêt rast û durist biket, bêguman ew dê mirovêt durî û minafiq El ber wan, yanî li ber xelkî sar ketin û dê şermizariyê jiyîn te rêka wî. Hêviya me ji Xwedayê mezin ew e, ew îxlasê bikete pişk û barêt me ed hemî gotin û kiryarêt me de. Hindek qaîdeyê dî yêt heyn pêtivî em lêt agehdar bîn, demê em sere deriyê digel şubheya bikeyn, di xeleka bê de eger Xwedê hez ketin em dê hindekî dîtirê ji wan bo hewe pêşkêş keyn, heta careka dî digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.